Diktor tu bi xêr hatî. Sabî. Ji dema ku tu hatî Başûrê Kurdistanê û tu xelkê penaber bê beramber çareser dikî, piraniya muşkilê wan çi ne? Noka haliyen li ez bi dawetê Mudîra Sehayê Duhokê û Mudîra Sehayê Zaxo hatime Kurdistanê. Ji bo çi? Ji ber ku di vê halê naka kêmasiyek mezin li cem me li Kurdistanê heye, xaseten di vê mentiqe li ber sinorê î bi xêrxwazî gelek pênaber qebûl kirin û îstiqbal kirin. Naka kêmasî di her derek, di her îxtîsas li tib heye li cem me. Û kêmasî Ewên te çareser kirin muşkilê wan çi bûne? Muşkilê wan hemiyan î pir meselen id penaberan yan id pişmergan birîn bûn. Birîndar ya ê serê ya ê mêjê, birîndar jî ê nuxa şewkî û bilfeqaret bûn. Vana ji sistbûnê linga çêbû meselen û gelek muhtacê emeliyet id bilez bilez in. Mişkile jî meroka nêva emeliyet li derva jî çêkê bes hew transporo meselen gelek wext dibê. Te tiştekî nû pê re heye ku tu nexweşên çareseriyan li vir ne tu wana çareser bikî bê ku hewceyî derve bibin? Belê. Em naka imkanî imkaniyet me di misteşfê meselen Zaxo Kêm in bi nisbê lel tişto îga em kanin bikin. Meselen em zanin emeliyatin bikin me ji Almanya cîhazin birin. Çend hezar euro me bi xêrxwaziyê cîhazin û împlantat ji Almanya anî û da ber destin nûjdarin Zaxo. Me teknîkê di emeliyatê ê nû îstîmal kir. Tiştê em bi xizmetê gelê xwe kanibin emeliyatin çîçkê çêtir û bê kêma zirar jî bikin. Psikolojiya penaberên ku têne cem te çawa ye? Bi çi difikirin piranî? Yanî esaba wan tişt pê hatiye? Belê. Xwe zêde nav kirin. Yanî me muhaza dike ku penaberin mişkilê wan zor in û bi fetrek dûr û dirêj bi xwe nefikirîn û badî ku stresê psîkolojîk derbasê kirin mulahaza kirin ku tiştek bi wan re çêbûn. Gelek birîn hene meselen serê wan şikestiye ya teleqek di serê wan hede kok pê nehesin heta ku stresê xwe î sifteh derbas bû. Û paşê mulahaza dikin tên cem me û em jî dibînin ku ji mêj de gerek bû me ro emelet kiro. Lê işte vî tiştî tê xiyan. Belê. Yanî rewşa tenduristiya wan ewên ku te çareser kiriye çawa ye niha baş bûne yanî ewên ku tu çareseriya wan dikî? Di nexweş. Yanî hatina te feyde gihandiye wan? Ji min feydak bû û ez hêvî me ku feydek hebû. Feyde taban ji nexweş re hebû. Ji nexweş re îge min destê xwe pê kir. Bes feyde jî ji mujtemeyê tibbî jî ê Zaxo hebû, ê Duhok hebû. Diktor tu dikarî çi ji penaberan re bikî ji ber ku niha hinek temaşevan te temaşe dikin Li Dihokê dimînin, li Dihokê dimînin, li Silêmanî yan li Hewlêrê dixwazin bêne cem te. Tu dikarî çi ji wan re bikî? Haliyan îge me dî kêmasî ne di aliyê dixtoran e. Yanî dixtorên zîrek di cîraha asabiyê hene. Lê kêmasî ji aliyê cîhaz in, ji aliyê teknîkê tibbî. Û hêviya min û hêviya hevalên me î min gelek kar dikir li Zaxo û li Dihokê. Ku em kanibin yanê bi di musteqbel de cîhazin wînin û cîhazin bikirin ji ber ku dixtorên me îge hazir in hene ne eno dixtor li cem me tune ne bes teknîk kêm in û kêmasî ki cîhaz hene. Ew cîhaza te niha li ku ye ewa te bi xwe re anîbû? Me cîhazin bi xwe re anî û ji te em bes kanibin teknîkên besît îstîmal bikin. Bes ez dibînim ku gunê ye ino em nexweşin xwe bişînin derve bi tesrîf û pir pir yanê pere ji wan dixwin ku derkevin derve û em kanin va cîhazna bikirin û merkez de meselen îstîmal bikin û di vî merkezî de em training bo nûjdarin xwe jî bikin û hano gelekî hazir in. Û de nêzîk de gerek wextê em carek, du car, sê car ziyaret kir dîsa Zaxo, Duhokê. Em Tu ji Rojavayê Kurdistanê yî. Belê. Tu tu kengî derketî tu xelkê kîjan bajar? Wala ji dayê bavê min ji Efrînê ne. Ji Rojavayê Kurdistanê. Tu li Efrînê bûyî yan li Ewropa? Bi rastî ez li Almanya ji dayê hatim. Tu ji Almanya li dayik bûyî. Te çi difikirî ser welatê xwe, li ser bajarê xwe? Te xelkê xwe çawa dît? Zanî xelkê me yê Sûriyê bûyîna ku çar sal in ji hemûyî ji welatê xwe derketine. Id hindik mane û id mane jî naka gelek zor zorê dibînin. Dayî bavê te netirsiyan tu hatî başûr? Xwedê natirsin çimkî zanin ku eqîd eqîdin me û qehremanên me welatê me diparêzin li vê derê û hew jî dibînin ku em derketin ji welatê xwe û em xêrxwaz in dixwazin yanê rindbûnê û qenciyê we yanê welatê Kurdistanê jî vegerînin welatê xwe. Hevalê te hene ku ji te re gotibe em ê jî werin alîkarî bidin xelkê? Gelek in, gelek in. Yani hemû Ewropan hemû Ewropan jî hene ji Swîsra ji Elmanya xêrxwaz in yani ji deqayê sifteh min re gotin em ke jî bi te re werin. Lê min digot ino carê sifteh noka bila ez sekim çi kêmasiyê hene û ji tê carê tê inşallah nêzîk de em kanibin vegerin û komîteyek bibin û ez zanibim meselen kî Kîjan cî, kîjan cîhazê gerek e, ji kîjan cî, kîjan teknîkî gerek e. Îca te çi kêmasî dîtin? Ew dikarin çi ji te re bikin? Çend cîhaz in gerek in. Wekî din dixtorin me hazir in û ekê va teknîk jî bielimin. Yanî em meselen hefteyek du hefte werin û bi wan re kar bikin, xebat bikin li vir û emeliyatna bikin, ê bi xwe zanibin va teknîkna bikin. Cîhazek meselen cîhazek besît î navê xwe bi îngilîzkî meselen high speed drill merokanê hestiyê pêvekê bes elektrîkî bê noka meselen birayê me li Duhokê bi destê xwe cimcimê vedikin û hev jî antîk e yanî teknîkê berê 50 sal lê heta noka vî cîhazî li cem wan tune ye. Yani tu xwe cihazekî bînî ne bi destî me jî vekin. Meselen, meselen hev cihazeke û pir cihazên din hîn hene îge yanê bi bi Merokanê ji derva bikirê meselen û training bike ser ji bo nûjdarin me û ê nêzîk de bi xwe zanibin vê teknîkê bikin û îstîfade ji gelê me re bikin. Tu li Almanya ji dayik bûyî, tu çi li ser Rojavayê Kurdistanê zanî? Ez ji gelek tiştî zanim. Ez her sal em dihatin û em vegerîn welatê xwe. Carê tolî ye? 2010 berê mişkile çêbûn. Badî mişkile dest pê kirin û thewrê Sûrî dest pê kir, zehmet bû mero vegerê welatê xwe. Ji bo wê jî ez pir kêfxweş bûm ku mero kanê vegerê meselen vira û hev jî naka welatê me bûye û vî welatî bi rastî gelê me ye û gelek xizmetê gelê me ji Rojava kir. Ya ê Kobanî ya jî ê penaber derketin ji Sûriyê û li vê derê di kampa we gelek xizmetê wan jî kir û ez bi nava hemî Kurdê di Rojava jî spas dikin û ji tê yanî ji bo karê we alîkariyê we hûn gelek xêrxwaz in û gelek camêr in jî. Em spasiya te dikin tu li Almanya vegeriye xizmeta welatê xwe Doktor Bawer Can, mamostayê Zanîngeha Gotîng her wiha profîsorê pisporê esaba. Gelek spas ji bo te tu hatî stûdya me jî. Ser serê min. Xêr hatî ser çawa.